Bismillah velhamdulillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ala alihi ve men tebi'ahu ve men wala. Temişvan hêca û bixêr hatin vedere. Ji hîro pê hel hîro şonda inşallah teala em dest pêkin. Ez û mamostê xwe şêxê me Seyda me inşallah em dest pêkin bersivî wa gomana em bidin bersivî hew mulhidana dikin şubhet û davêjin li gel Müslümana û gel me mamoste Ebdulhemîd Kurîpak şêxe min û taja serê me ye vedere gel me ye. İnşallah Teala em bi zimanê Kurdî inşallah em şûrê ver bikine bi hev re û mamoste inşallah we bersiva bide. Bi xêr hatî mamoste. Gelek spas Xwedê ji te razî be Rab. Ana mamoste ev mulhidana zimanê xwe dirêj dikin û dibêjin pêxemberî Müslüman e dibêje kûçik, kûçikê reş û jin û ker wekî hev in li Îslam de çimkî gava li pêş nivêj diçin, gava yek mêj dike pêş wan diçin, mêjî û qut dibe. Ev çi bersiv e û çi pirs e ew yanî û çi bersiv e we pirs e ya. Tu karî ji me re bi xêra xwe şerove bikî û mişkelekê din heye yanî li gel me li hedîs de heye. Em çawa em we bersive bidin ji kerema xwe. Bismillah, elhamdülillah. Salatu vesselam ala Resulillahi ve ala alihi ve ashabihi ve men wala emma ba'd. El mar'u aduun lima cahalehu. Miro tiştekî fehm neket di dijminata vî tiştî bikit. Çi tu fehm nakî. Û em jî miletek me jî lê jiyanê bûne me heş dînê xwe kêmtir bûye. Dînê me lalê me keltura dayî baba ye. Got bisilman be ez xelas bisilman nimêja xwe bike nimêja xwe dikim. Xwedê çi tişt kafir bûyî. Tiştek dînê Xwedê nizanim. Piştî hingî dijminê dînê xwe de, dijminê Îslamê tên bi navê kurdayetiyê, bi navê qewmiyetê, bi navê zulmê, bi navê her tiştek ji te re nêzîk dibin. Ew wan ne ew ne gerek e, ew ne lazim e ku tu ji vê zulmê xilas bikin an jî heyata te xweş lê bikin. Meqseda we ew e bi navê yanî we te re sera vî nuqteyê de dişixulin. Atifiyeta te tehrikînin. Welê dikin yanî dibêjine te tu ne mêrkî. Em hatin dîfa'ê ji xwişka te dikên û diyê te dikên. Çima ez mêr nînim? Eke dîne xwişka min ker û sa bizanit ev e çi dîne çi dîne dînê Xwedê nîne. Ma gunehê gunehê xwişka min çi ye ew Jinik derkeft. Ma ew qirar da ew jinik be? Na, Xwedê da. Pa gunahe wê çi tişt e? Çima qedrê wê nehatiye girtin? Bes ev şubhe heye a. Çima heye? Ma heş dînê xwe nîne. Ez kurd im, berê xwe bide. Ez vê şubhê ji te ranîşê didim sala 2001an yanî nîzdîk 24 bo 25 sal berî nehe bersiva vê şubhê hatîte dan. Yanî gelek cehîl hene yan gelek jink yan gelek kiçik hene mesela vê pisyarê dikin hîç ew diya xwe nebûne bersiva vê pirsiyarê hatiye dan. Be çima em bêxeber bûne? Mesela em tişta me delîl e ne? Belê. Tamam. Em dê biherin hemen li wêrê Google binivîse yazmış ke yanî yeqta salatul mar'a el himara wel kelbe wel mar'a. Yani vê enwanê yazmış ke yanî binivîse an jî binivîse şubhet ettesawi beynel mar'ati wel kelbi wel himar. Hema ho binivîse û zêtir ne. Em bihên wî derî berê xwe bidênê. Ez nayem wî berê xwe bidemê. Eva sala çendê ye eve? Eve 2001. 2001 ne? 26 Desember. Yani sala 2001 de ew şubhe bersiva vê şubhê hatî te dan. Ev heke te divêt jî bi erebî jî dibêjî te te tarîxa vê şubhê. 11 Şewalê sala 1422 Hicrî الموافق ل 26 12 2001 çend sal berî niha? Nêzîkî 24 sala ev bisilmanek Amerîka jinkeke bisilman bûye dibêjin ez bisilman bûm hatin gotine min di İslamê da jink û seh û ker hewa ku heviyê kin jink û kuçik û ker. إذا كانت هذه هي الطريقة التي ينظر بها الإسلام إلى المرأة فإنني أريد ترك هذا الدين أفيدوني. أو جند بيجا كإسلام وصى بقدرية بو جنكو بكت من نفت أفدنا أز من دويت دركفم أز تازة بصلمان بما أنا مسلمة جديدة من أمريكا وقد رأيت في صحيح البخاري. Belê durist e Sahîh Buxarî ew hedîse heye. Be çawa ew hedîs çi mesele ye? Em dê bihên berê xwe bidine vê hedîsê. Ebî Zer dibêjit Pêxemberê Xwedê got, Îza qame ehedukum yusallî feinnehu yesturuhu îza kane beyne yedeyhi misle axireti'r-rehlî. Axireti'r-rehlî çi tişt e? Yanî bistek an du bist tiştek ke bi berdemê te de û tu nivêjê dikî yanî bila kes pêş nivêja te neçet. Muaxiret-rehlî berî kurtanê dewara pişt hebû pişta xwe dan kurtanî. Eca ew jî bistek an du bist bûye. Yanî bilindiya hind hebî di pêşiya te de. Kurtanî, kurtanî ay dikin ser hesp û hiştir. Ser hesp û hiştir. A, belê. Ma kurd nabêje kurtan? Belê, belê. Tamam. Kurtan. Bistek du bist mezin bilindayî hebit pêşiya te de bit tu nivêja xwe ji wê bilindayetiyê bikê. Çima? Heke ew tişt pêşiya te nebitin feinnehu heke ew tişt pêşiya te nebût yanî li dîwar nivêja xwe bike sandalekê danê pêş xwe te nivêjê lê bike yanî kursîkekê an jî meselen tiştek pêşiya te bi bistek du bist bilind be tu nivêja xwe li wî tiştî bikî û piştî wî tiştî her tiştek biçit Normal e, nivêja mirovî durist e. Eke beyna sicda te û nivêja te yek ji wan sê tişta biçin nivêja mirov batil dibe. Ecra vê nivêjê namîne. Çi tişt in ew? Feinnehu yeqte'u salateh el-mer'a, jink, el-himar, ker, el-kelb, kuçik. Ew kuçik yanî kirmancê me dibêjin seh. Kuçik. Be çi kuçik? Ne normal kuçik. Kuçikê reş. Li vê rê qultu kî we dibit? Ebû Zer. Ebdullah ibn Samit dibêjte Ebû Zer. Çunke Ebî Zer ew hedîs ji me ra got. Belê. Ebdullah ibn Samit goye Xwedaya Ebî Zer wextî ew hedîs bo got. Ebdullah ibn Samit got ya Eba Zer ma balu kelbil eswedî minel kelbil ehmer minel kelbil esfer. Seh ya kuçik kuçik e. Ca ferq çi ye di beyna kuçikek reş bit, kuçikek sor bit yan kuçikek ya zer bit. Çi ferq di beyna wan de heye? Qale ya ibne axî, kurê birayê min, seeltu Resûlullahî kema seeltenî, ew pirsyara tu li min dikî, ew pirsyara min li pêxemberê Xwedê kir. Bersiva pêxemberê Xwedê çi tişt bû? Pêxember got, El-kelbul eswedu şeytan, sehê reş şeytan e. Yani kuçkê reş şeytan. Kuçkê reş İza mamoste vedere yani cewaz bû ana. Yani ana cewaz bû kuçkî zer ji kuçkî sor. Cewaz e. Cewaz e ji kuçkî reş. Kuçkî reş çê nabe. Kuçkî reş. Yani me kuçik ne kuçik e. A belê. İzen kuçkê reş nivêja mirovî batil dike. Belê. Bi kuçkê sor kuçkê kuçkê zer. Na. Batil nabe. Kuçike kuçik e. Berê xwe bide hukum bedel bo. Eve pêxemberê Xwedê sohbeta hukmê bo me diket ne sohbeta zate. Pêxemberê Xwedê negotiye tuxim, em kurdê kurdê me dibêjin tuxim. Ne tuxim, ne zat. Pêxemberê Xwedê basê hukmê dike. Meselen goştê zalama helal e? Na. Pîs e ne? Belê. Mirov dikarit birayê te bimire tu goştê wî bixwî? Heram e ne? Belê. Goştê kuçikê helal e? Na. Goştê berazê helal e? Na. Goştê kere helal e? Na. Goştê memînka helal e? Na. Yanî min got zelam, zelam. Belê. Digel beraza û saha û kiçka û û û kera û memînka min zelam kirin êk? Na, ne wekî hev in. Ne wekî hev in. Na. Min got hukm e, hukm. Îzan Ew vedere jî hukm e. hukm e. Hukm e. Ev e hukm e. Belê. Te dît? Belê. Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hukmek ji min re xiya kir. Delîl, Dayika Aîşe berê xwe bide çi dibêje? Ev ew hedîseyê me anî, dayika Aîşe tê çi dibêje? Ev ew hedîs ya berî rewahu Muslîm bû. Belê. Ev Muslîm û Buxarî ye. Ev mesdera vê hedîsê dayika Aîşe Muslîm, Sahîh Muslîm reqema hedîsê 5 12 ne? 512. Ya Buxarî jî 508 ne, ne? Belê. Ev seneda vî hedîsê bi quwettirîn kelam piştî kelama Xwedê ev kelame ye. Hedîs muttefequn aleyhî. Çi me Quran heye ev top e. Mecal tê danîne. Yanî mecalê zannê tê danîne ez bikarim sehîh e an zeîf e ne qet'î ye yeqînî ye. Yê dî jî ehadîsê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hedîs muttefequn aleyhî piştî Quranê têt. Ji wan muttefequn aleyhî wextê me got muttefequn aleyhî yanî Muslîm Buxarî. Ji wan pê da ne pê hel. Pê da. Ji wa pê da Sahih Buxarî, Sahih Muslîm ala şerteyhîma. Ji wan pê da ala şertê Buxarî. Ji wî pê da ala şertê Muslîm. Ji wî pê da ala şertê Ibn Xuzeyme. Ev tebeqatê qebîlê xeberê ne. Ev xeber e. Ev heval e hukmeke ji pêxemberê Xwedê bo me hatiye. Ez ne zemanê pêxemberê Xwedê me ne. Bes ew piştî pêxemberî hatiye nivîsîn. Û cîl piştî cîl. Belê. Çi dibêjin cîl cem min? Em dibêjin cîl. Cîl piştî cîl ew xeber bo min hatiye anîne û ew jî reqema wan du xebera ye. Ev bi quwettir e. Ew hedîse quwettir e ji hedîsê berî. Ji kê ji hedîsê? Hedîsê jin ku kuçik û ker e. Nivêja mirovî xayê dikin. Ev bi quwettir e wî. Çi ev Muslîm û Buxarî ne. Ew tenê Muslîm bû ne? Nû ke em tîn. Çi dibêjî? Ve zekere indeha. قالت عائشة وقد شبهتمونا بالحمير والكلاب يعني ez hez nakim kafirek tirana bi eqlê te biket. Ev Aişe Aişe we dibêje Aişe dibêjitin qed şebbehtumuna bilhemîrî welkilab ew jinkêt modern nehên dîfa jinka bikin Aişe dîfa jinka diket. Çima hindek kes di zemanê Aişê de dayika îmandar e, hindek kes wisa wan fehm kiribî qedrê jinka qedrê saha û kera kuçika û kera hatibit ku tî hewe wa ma kire wekî kera û kuçika dayika Aişe dibêj te wan berê xwe da Aişê wellahî لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وإني على السرير بينه وبين القبلة متجعة والله pêxemberê Xwedê nivêj dikir. Wextên pêxemberê Xwedê nivêj dikir, ev e qîbla pêxember ye, ev e jî serîr, ev ê mirov ser razê. Ji bê text ez ser textê razay, beyna qîblê û beyna pêxemberî, nivêja pêxemberî ew text bû, ez jî ser textê razay û pêxemberê nivêj li min dikir. Yanî pêxember berdema pêxemberî dayika Aîşe bû. Yanî dayika Aîşe li pêşiya pêxember bû. Razayî bû. Noko hedîs kulê hat. Pal dabû. Ha pal dabû. Belê. Hedîs kulê hat. Hedîs noka hukum carek dijî hate bedilbûn. Çi bedilbûn? Tu dikarî jinkek pêşiya te bit, tu nivêjê bikî ew jin bila pêş te bit. Dirust e belê a. Çi na dirust e? Bêjinek tê peret. Tê per biket, gav biçit. Ew jina biçit tê per bibe. Ew ne gava bimeşe. A hukum tebdîl bû. Me niha Aîşe pêxemberê Xwedê nivêjê li Aîşê dikê. Çima li vê nivêja pêxemberî batil nebû? Ev hukm e, hukm e, ev hukm e. Berê xwe bide. Ca li be hindê hindek şubuhat hene berê xwe nedane nav wan kafir e fêlê li hewe bikin. Wextî gotine te li Îslamê gote jîn ku ker, kuçik ku ker nivêja mirovî batil dikin ev e qedrê Îslamê bo jinka. Bêje Îslamê gotî goştê zelam e, goştê ker e, goştê beraz e, goştê kuçika Heram e yanî zelam dige beraza kera kiçka kuçka heme mutesawî bû yanî belzimişê ku du bûn heme yeksan bûn hevra bûn ne hevra nîne li hukmê havra ne li hukmê ne li tuxmê ne li new'iyetê ne li new'iyetê Ji ez hez kem tu çi tê fikirê ew nahezê di vî dînî ne. Ew jinka ku tê dîfayê te ketin. Îslamê gotiye jinke hevrane diger kiçika kera heve dayika Ayşê ve dibêtin. Qed şebbehtumuna bil hemîrî wel kilab. Yani ew hûn wesa tê difikirin. Em diyel kera û ligel kiçika em yeksan bîn, em hevra bin. Wellahî pêxemberê Xwedê nivêj dikir ez ber derê pêxember demê pêxemberî bûm sallallahu aleyhi ve sellem. Ber demê pêxember bûm aleyhi salatu ve selam. Çilbendê ev şibuhate yet kafira hemû diwasane. Her çika we şibhetek ji tira hate çêkirin nav dilê xwe da bêje tu direwe dikî bes bersiv ci min nîne bersiva xwe bîne em dê bersiva te bidîn hemû şibuhatet wan wesane. Îden di îslamê de Jing ne weke hev in, gel kera, gel saha. Belkî. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem hedîsekî ra dibêje, Ma teraktu min ba'dî eftene ale'r-ricali minen-nisa. Çi îmtîhan, çi îmtîhan, çi test ji wî mastar nîne, em mêrka bi jina îmtîhan lê dikîn, em testa mêrka bi jina dikîn. Tirkî bi hindê pêxemberê Xwedê dibêjîtin, Xeyrukum, xeyrukum li ehlih. Baştirîn mêrik kîş mêrk e? Ev ê dige jînka xwe baş e. Û pêxemberê Xwedê dibêjîtin, pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam, Wa ene xeyrukum, xeyrun li ehlî. Min ji hewa hemiyo çêtir im. Ji digel jinkê dixweş hemiya ji we çêtir im. Û piştî hingî dayika Ayşe dibêje, Ma ra'eytu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem rafa'a yedehu ala imra'atin qattu, qattu. Ne xeber gotîne jinkekê û ne jinkek qutayê jiyana xwe da. Ne destê xwe li jinkekê Ne ji destê xwe jinkekê daye. Tu digena na. Min ez hez kim wasa û qedra jinka di îslamê de hidûd nîne min nevit em çîn nav vî ga nav vî mewdû'ê carê yeweş yeweş werin em dê biçîne hemû ew mewdû'a û beyan dikîn înşallah. Bes hin kafî ye ew hedîse ya wesa ye ew ê ez dibêjim nehêle mulhîdek vî hedîsî ji te re bînît bêjtin ha pêxemberê Xwedê gotiye ker û jinik û kuçik dê kuçikê reş ha dê nivêja mêrkî batil lê dikin. Bêje heme ev hedîs ya Eba Zer re ew sehabê ku Ebdullah bin Samit dibêjinê gotiye Eba Zer peke ew kuçik yê reş nebî kuçika sor û kuçika zer gotî nivêja mirovî dirust e. Me kuçik ne kuçik e. Kuçike kuçik e. Kuçik yanî badiniyê me dibêjin seh. Sehê reş û sehê sor û sehê zer. Dibê sehê sor û zer normal e bila pêşiya mirovî jî biçin nivêja mirovî dirust e. Pek gotî sehê reş, kuçikê reş. Gotî çê nabit. Îden ev ne sohbeta tuxmê bo me diket, new'iyetê bo me diket. Yê sohbeta hukmê bo me diket. Ferq kire di beyna kuçiko jî de û piştîngî ya jinko jî dayika Ayşe dibêjî di pêxemberê xwe de nivêj li min dikir. Yani heke jinkek rîn bite xwarê tu nivêjî bike bila bijin li ber demê te bitin li ber demê te bitin di beyna te û qîbleyê de bit nivêja te dirust nivêja te dirust e. Îzin hukm bes gava bimeşe. Bimeşe bimeşe. Gel ber nivêja te de bimeşe ev nivêja te batil dibe. Îzin ew hedîse sohbeta hukmê bo te diket. Nek sohbeta tuxmê însanê bo te biket. Çunkî Xwedê Subhane ve Teala dibêje Weleqed kerremna benî Adem. Benî Adem. Jing jî benî Adem e. Kerameta wan li alî Xwedê hatiye parastin. Şewa çawa mêra jî kerameta wan yê parastiye li alî Xwedê. Û piştî hingî Xwedê çi dibêjin? Inne ekremakum indallahî etqakum. Kî ji we hemiya qedrê wî li alî Xwedê zêdetir e, ew ê teqwa wî zêtir hebit. Teqwa wî zêtir hebit. Kî ji we jinik mêrik ferq pê nekir? Jinik mêrik nîne li alî Xwedê. Kî ji we teqwa wî zêtir bit li alî Xwedê ew meztir e. Xwedê hîdayeta me bidet. Û cara ku dî em dê hêne xizmeta hewe li xeleka ku dî. Digel me bin înşallah ew ê dikare tercuma tirkî biket yanî tercüme biket û yazmiş biket ê di binî de xêr diyet û digel me bin înşallah em nasekinîn em dê biherin înşallah. بارك الله فيكم gelek spas ehsan Allah ileykum جزاكم الله خيرا. Gelê cemaet spasî we dikim û Xwedê ji we razî be û her kes şubhetek û gumanek li cewî heye şerm mekin em ji olê xwe şerm nakin bi rastî her tişt hatî xiyankirine û her kes gumaneke xwe heye şubhetek heye bila binivîsîne û înşallah em li şubhetî wan vegerine û ji bîr mekin îştîrak subscribe ve kanale re bikin înşallah teala em ê berdewamî bikin û ser şubheta vegerînin xêr û xweşî bimînin. Selam aleykum werehmetullahi weberekatuhu.